Dema xweş be bînerên hêja îro 27 Tîrmeh 2022 ji rojan jê roja çwarşemê ye. Bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja em îro jî ji komkujiya li Zaxoyê dest pê bikin. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî bi mijara komkujiya Zaxoyê doh kom bûbû. Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Hisên di civînê de careke din teqez kir ku komkujî ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hatiye kirin. Hisên îşaret bi wê yekê kir ku Tirkiye ji bo rawakirina êrişên xwe hincetên pûç peyda dike û got, Ti Peyamên ewlekariyê yên di navbera Tirkiye û Iraqê de jî tune ne. I now give the floor to His Excellency Mister Fuad Hussein. Li ser daxwaz û giliyê hikûmeta Iraqê doh Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî bi mijara komkujiya Zaxoyê kom bû. Li ser navê hikûmeta Iraqê Wezîrê Karê Derve Fuad Hisên axivî û encama lêkolînên têkildarî komkujiyê bi civaka Neteweyên Yekbûyî re parve kir. Fuad Hisên careke din teqez kir ku tu peywendiya êrîşê bi PKK'ê re tune ye û got. Bîstê Tîrmehê roja Çarşemê saet 13 û 50 deqan artêşa Tirk li dijî xak, serweriya Iraqê û jiyana gel êrîşeke dijminane pêk anî. Fuad Hisên anî ziman ku êrîşa dijwar bi topan pêk hatiye. Di vê êrîşê de neh welatî şehîd bûn. Di nava wan de zarokek yek salî hebû. Her wiha 33 sivîl jî birîndar bûn. Hisên helwesta Iraqê ya li hemberî êrîşê jî bi van gotinan bibîr xist. Yudîn el-Iraq bi eşed el-ibaratî. Iraq bi tundî êrîşa dijminane a artêşa Tirk şermezar dike. Ev êrîşa li dijî xelkê sivîl yê bê guneh, serweriya Iraqê, ewlehî û aramiya wê binpê dike. Ev yek li gorî me êrîşeke leşkerî ya li dijî yekbûna xaka Iraqê ye. Fuad Hisên têkildarî encama xebatên Komîsyona Lêkolînê jî ev agahî parve kirin. Li cihê bûyerê perçeyên topên eyar 155 yên artêşa Tirk bi kar tîne hatine komkirin. Wezîrê Karê Derve êrîşa Tirk weke binpêkirina pîvanên navneteweyî bi nav kir û têkildarî hincetên ku Enqere ji bo rewakirina van êrîşan dide nîşandan wiha got. Êrîşa dijminane nîşan da ku Tirkiye bi tu awayî guh nade daxwazên Iraqê yên rawestandina binpêkirinan. Her wiha daxwaza derxistina hêzên xwe ji xaka Iraqê jî pêk nayne. Heta niha Tirkiye li ser xaka Iraqê 22,742 caran binpêkirinên belgekirî pêk anîne. Iraqê beriya niha ji Meclisa Ewlekariyê daxwaz kir, hebûna dewleta Tirk şermezar kir û zorê lê bike Da ku hêzên xwe derxîne. لكننا في هذه الحالة قد توجهنا إلى مجلسكم الموقر مباشرة. Careke din em ji Konseya Ewlekariyê re tekez dikin ku ev kiryara hovane a li dijî mirovahiyê ji aliyê artêşa Tirk ve hatiye kirin. Herêma êrîş lê pêk hatiye bi tu awayî hêzên çekdarî nahewîne. شرعية. Fuad Hisên biryara dirêjkirina hebûna leşkerên Tirk li Başûrê Kurdistanê ji bo du salan şermezar kir û got, Ev hebûn tenê rê li ber zêdebûna aloziyan vedike. قرار عاجل يلزم تركيا. Banga me ji bo Konseya Ewlekariyê ew e bi erkê xwe rabe. û bi awayekî lezgîn Tirkiyê neçar bike hêzên xwe yên dagirker ji tevahiya Iraqê derxîne. لإنهاء معاناة الشعب العراقي من الاعتداءات التركية المستمرة على أجواء. Belê her piştî helwesta Iraqê ya li nava Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî ji welatên endam jî bertek derket. Nûnerê 14 welatên endam yek bi yek piştevaniya xwe ya ji bo Iraqê anîn ziman û gotin divê li ser bûyerê lêkolîneke berfireh û zelal jî pêk were. Di civîna Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ya derbarê komkujiya dewleta Tirk li gundê Perex a Zaxoyê pêk anî de welatên beşdar jî bertek nîşan dan. Nûnerê Amerîka di civîna konseyê de ragihand ku Washington êrîşa li ser Zaxoyê şermezar dike û got, Kuştina xelkê sivîl qebûl nakin. Daxwaz dikin ku rêz ji serwerî û xaka Iraqê re bê girtin. Xelkê Iraqê şayenî pêşerojekê geş e. Di heman demê de Îmarat jî destnîşan kir ku li ser daxwaza Iraqê piştgiriya rûniştina lezgîn dikin û ragihand. Piştgiriya lêkolîn û tedbîrên Iraq pêk tîne dikin, teqezî li ser rêzgirtina li serwerî û yekparçetiya axa Iraqê dikin. Her wiha nûnerê welatê Îrlanda jî êrîşa li ser Zaxo şermezar kir û got, Hevxemiya xwe bi gelê Iraqê re parve dikin û piştgiriya serweriya Iraqê dikin. Nûnerê welatê Gabonê jî êrîşa li ser Zaxo û komkujiya li dijî sivîlan şermezar kir û ev tişt anî ziman, Êrîşên li ser sivîlan nayên qebûlkirin û binpêkirina yasayên navnetewî ye. Nûnerê Hindîstanê jî got, Êrîşa li ser Zaxo eşkere binpêkirina serweriya xaka Iraqê ye. Divê rêz ji yekperçetiya xaka Iraqê re bê girtin. Em piştgiriya aştî û aramiya Iraqê dikin. Nûnerê Nerwêcê jî daxwaz kir ku derbarê êrîşa Zaxoyê de lêkolîneke zelal were kirin. Nûnerê welatê Xana daxwaz ji civaka navdewletî kir ku piştevaniya hewlên Iraqê ji bo lêkolînkirina êrîşa Zaxoyê bikin. Di heman civînê de Maksîka helwestên xwe wiha anî ziman, Em dilgiraniya xwe û hevxemiya xwe bi gelê Iraqê re parve dikin. Armanckirina sivîlan binpêkirina yasayên navdewletî ye. Nûnerê Fransa diyar kir ku Parîs piştevaniya Iraq û xelkê wê dike. Nûnerê Kenyayê ragihand ku armanckirina sivîlan li Zaxoyê binpêkirina yasayên navdewletî ye. Nûnerê Rûsyayê got, Em piştevaniya ewlekarî û aramiya Iraqê dikin û rêz li serweriya wê digirin. Her wiha nûnerê Brîtanyayê jî got, piştevaniya lêkolîna Iraqê ya derbarê êrişa li ser Zaxoyê dikin. Nûnerê Çînê jî daxwaz kir ku di lêkolînê de alîkariya Iraqê bê kirin û nûnerê Brazîlyayê jî eşkere kir ku binpêkirina serweriya Iraqê ne rewa ye. Di navbera Atîna û Riyadê de peymaneke nû hate îmzakirin di dema serdana Prensê Erebistana Siûdî ya ji bo Yewnanistanê de peymana hevkariya stratejîk ya asta bilind hate îmzakirin. Prensê Siûdiyê Mihemed Bîn Selman bi şandeyeke ji endamên kabîneyê re bi serdaneke fermî çû Yûnanistanê. Piştî hevdîtina dualî ya Serokwezîrê Yûnanistanê Kyriakos Mitsotakis û Bîn Selman şandeyên her du welatan hatin cem hev. Di hevdîtinan de li ser derfetên veguhestina elektrîkê ya Erebistana Siûdî bi rêya Yewnanistanê bi Ewropayê bi hevkariya di warê enerjiya kesk de hate gotûbêjkirin. Di dema îmzakirina peymana hevkariya stratejîk ya asta bilind a di navbera her du welatan de, peyamên ku di warên enerjî, parastin, berhemanîn, tenduristî, çand, spor, zanist û teknolojiyê de hevkariyê dikin hatin îmzakirin. Di çarçoveya serdanê de nûnerê saziyên peywendîdar yên her du welatan her wiha ji bo Korîdora danê yên rojhilatê heta Med projeya girêdana kabloyên binê deryayê ya ku bi mebesta şandina daneyên di navbera Asya û Ewropayê bi Erebistana Siûdî û Yewnanistanê ve têne îmzakirin. Li Almanya derbeke mezin li şirketên rêveberiya balefirgehan ket ji ber bihabûna nirxê pêdiviyên jiyanê xebatkarên balefirgehên Almanya dest bi grevê kirin ji ber vê yekê tevî Frankfurtê bi hezaran seferên balefiran hatin rawestandin daxwazên sendîkayên karkeran û şirketên rêveberiya balefirgehan jî ji hev geleke dûr in. Greva rojekê ya xebatkarên balafirgehê yên şirketa hewayî ya Elman, Lufthansa bi xwe re zêdeyî hezar seferên balafirê da betalkirin. Fraporta ku balafirgeha herî mezin a Elmanyayê ye, balafirgeha Frankfurtê dixebitîne. Berdevkê Fraporta ragihand ku ji 1160 seferên îro hatibûn plankirin, 725 ji ber giravê hatin betalkirin. Lufthansa hejmara seferên betalbûyî weke 646 eşkere kir. Lê belê hejmara seferên betalkirî zêde bûne. Sedema vê yekê ku firokê din hene alîkariyê ji karmendê Lufthansa werdigirin. Berdevkê Frankfurtê diyar kir ku termînala yek a balafirgeha Frankfurtê bi giranî ji hêla Lufthansa ve tê bikaranîn. Balafirgeh ji saetên sibehê ve pir bêdeng e. Ji ber ku firokxaneyên bajarê din bi taybetî Muncînê jî bi grevê bandor bûn. Hejmara seferên betalkirî yên li seranserî Elmanyayê ji hezarî derbas bû. Lufthansa diyar kir ku ji bo betlaneyên ku ji grevê bandor bûne rojek xemgîn e. Nêzî 20,000 xebatkarên Lufthansayê li ser banga Verdi ku yek ji mezintirîn sendîkeyên karkeran a Elmanyayê ye, dest bi giravê kirin. Verdi bi hinceta ku kar ji ber kêmbûna porsonelên li balafirgehan û rêjeya enflasyonê ya zêde ye, daxwaz dike ku sala bê mehane herî kêm 350 euro li mûçeyê karkeran bê zêdekirin. Li aliyê din Lufthansa vê daxwaza ku 9.5% zêde bûye red dike. Li gorî daxuyaniya şirketa Lufthansa, ji bo salê mayî 150 euro, di meha çile de 100 euro û di nîvê sala 2023 de 2% zêdebûnek pêşniyar kiribû. Aliyê wê Sisyeta Baxê careke din têkildarî mijarê bicivin. Bala Çînê li ser Taywanê ya Amerîka jî di her firsendê de rêveberiya Pekînê li ser pêkanîna êrişeke bo Taywanê hişyar dike. Herî dawî derket holê ku Seroka Meclisa Nûneran ya Dewletên Yekbûyên Amerîka Pelosi li ser rêya Taywanê ye. Piştî vê yekê rêveberiya Çînê bertek nîşan da û got, eger serdan pêk were wê encamên xwe yên cidî jî hebin. Gotinên ku Seroka Meclisa Nûneran a Amerîkayê Nancy Pelosi wê serdana Taywanê bike, rastî berteka Çînê hat. Çînê 25 ê Tîrmehê hişyarî da ku serdaneke wiha wê encamên giran hebe. Ger Nancy serdana Taywanê bike, ew ê ji sala 1997 ve bibe serdanek herî bilind a Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bo giravê. Lê Çîn Taywanê weke welatekî cuda nas nake û wê weke perçeyekê ji xwe dibîne. Ev gotegot ne tenê bo cihê berteka Çînê. Hat ragihandin ku rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Joe Biden hewl da ku Nancy a 82 salî ji serdana Taywanê bide vegerandin. Biden hefteya borî got, Artêş nafikire ku ew ramanek baş e. Koşka Spî di daxuyaniya xwe de got, Gotinên Çînê ya li ser vê mijarê dûrî aveker û ne pêwîst e. Ji bo Taywanê di raya giştî û Kongreya Amerîkayê de piştgiriyeke xurt heye. Nancy ku zêdetirî 35 sal in di kongreyê de ye, bi helwestên xwe yên rexnegir ên li hemberî Çînê tê zanîn. Wê heta niha ji ber binpêkirinên mafên mirovan. Her tim Pekîn rexne dikir. Pîlana Nancy Pelosi ew bû ku di meha Nîsanê de serdana giravê bike. Lê piştî ku testa xwe ya Covid 19 pozîtîf derket, neçar ma vê serdana xwe paşve bixe. Her çend wê hûrguliyên pîlanê parve nekir jî, di axaftineke hefteya borî de bal kişand ser girîngiya nîşandeya piştgirî ji Taywanê. Belê her aloziya Taywan û Ukraynê di rojeva Pekin û Washingtonê de ye, Dewletên Yekbûyî Amerîkayê dixwaze kêmek jî be vê aloziyê ji holê rake, bi vê armancê wê Serokê Amerîkayê Biden bi hempişeyê xwe yê Çînî Xi Jinping re jî biaxive. Rêveberiya Amerîka dixwaze dexta aloziya navbera xwe û Çînê de kêm bike. Berdevkê Ewlekariya Netewî ya Qesra Spî John Kirby doh ji rojnamevanan re got, rêvebirina pêşbaziya aborî ya di navbera her du welatan de jî dê bibe mijara nîqaşê. Kirby derbarê mijarên ku wê bêne gotûbêjkirin de wiha got, Ji aloziya li ser Taywanê, şerê li Ukraynayê û her wiha pêşbaziya di navbera her du neteweyan û şêwazê herî baş yê rêvebirinê heye. Ji berdevkên Wezareta Derve ya Çînê Chao Lijian îro li Pekînê di civîneke çapemeniyê de anî ziman ku hîna ev daxwaza peywendiyê nehatiye piştrastkirin. Rêveberiya Amerîka li ser rakirina bacê ya ji bo hinek kelûpelên Çînê ya ji bo bihêzkirina aboriya xwe dixebite. Kirby anî ziman ku beriya hevdîtina bi riya telefonî derxistina biryarê ya li ser mijarê nayê pêşbênîkirin. Biden di axaftina xwe ya 25 Hezîranê de qala hevdîtina xwe ya wê li gel Xi pêk were kir û got, Ew niha li benda min in. Dema ev yek hat zelalkirin ez ê we agahdar bikim. Daniel Russel yê ku di dema Serokê berê yê Amerîka Barack Obama de weke dîplomatkarê payebilind ê welat ji bo Asyayê kar dikir, got, Pirsgirêka Taywanê xwedan krîzeke rastîn e, bêyî ku mekanîzmeyeke Amerîka-Çînê rê li ber mezinbûna şer bigire. Russell wiha pê de çû, Em di demeke xeternak de ne ku ew li ser rêberên her du welatan e. Li Haîtî şerê komên çete rê li ber encameke kembax vekiriye di nava deh rojan de li paytext Port-au-Prince herî kêm 209 kesan Jiyana xwe ji dest dan ji ber bûyerên tundiyê li welat pirsgirêka av û xwarinê jî zêde bûne. Haîtî ku bi tundiya komên çete tê naskirin rojên dawî şahidî ji şerên dijwar re kir. Bi taybet jî li paytext Port-au-Prince. Ji ber êrişa çeteyan û destwerdanan hêzên hikûmetê şerên dijwar rû dan. Li gorî daneyên fermî tenê di nava deh rojeyan de Herî kêm 209 kes hatine kuştin. Rayadarên Neteweyên Yekbûyî eşkere kirin ku di bûyeran de 254 kes jî birîndar bûne. Li gorî daxuyaniyan bêtirî nîvê kuştî û birîndaran jî xelkê sivîl in û ti peywendiya wan bi çeteyan re jî tune ye. Tundiya komên çete ne tenê kuştin, her wiha rê li ber aloziyeke mezin a mirovî jî vekir. Lewma bi hezaran kes ji cih û warê xwe bûne. Gelek avahî hatine rûxandin û li welat pirsgirêka peydakirina av û xwarinê di asteke bilind de ye. Di bin çavê destwerdana lezgin û çareseriyê çareserkirina aloziyê de saziyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî jî ketine nava tevgerê. Li Pakistanê ji ber baranên musonê bîlançoya qurbaniyan giran dibe li gelek bajarên welat di 24 saetên derbasbûyî de ji ber barana zêde 14 kesan jiyana xwe ji dest dan. Bi vê yekê re jimara kesên ku ji ber barana musonê mirine gihişt 312 yan. Ji nîva Hezîranê ve baranên Mosûnê li seranserî welat bandora xwe daye hîskirin. Li gorî nûçeya di çapemeniya netewî de hate ragihandin, barana zêde ya ku bi hefteyan e li gelek bajarên welat dewam dike, bandoreke neyînî li jiyanê kiriye. Li Karaçî di encama. Karasat û qezeyên ji ber barana zêde rûdayî de heft kesên din mirine. Her wiha çar kes jî bi elektrîkê jiyana xwe ji dest dane. Li gelek deverên bajêr banê gelek malan hilweşiyane, rê di bin avê de mane. Li gelek deveran jî elektrîk qut bûne. Li seranserî eyaleta Sindhiyê ji ber nebûna elektrîkê welatî bertek nîşan didin. Ji destpêka barana Mosunê ya meha Hezîranê dest pê kirî û heta niha 312 kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Belê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya cîhanî heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.